hazır. Hüyşi dizanın mesleri da jî gotibu em niha jî dibêjin em wê bajarê xwe bi hevra bimeşînin. Ji bo wê ki îro xwedî derketina wê jî ji bo ku rêveberîna wê bajarê ye. Em dizanin çi pirsgirîk hebin di nava bajarê me da em ê bi aqlekî hevpar bi hevra çareser bikin. Ji ber wê kê jî îro ji bo ku bajarekî paqiştirîn, ji bo ku bajarekî ekolojîk em hatin li vir em kombûn û me got em ê hişmendiyekî nû di nava bajarê xwe da ava bikin. Hîn jî dizanin pirsgirîkekî herî ya girîk a paqijiyê û talankirina ekolojiyê ye. Wek hîn jî dizanin 8 sal e bi pêşengiya qayyûman ve bajarê me hat talankirin, behrê me hatin qirêjkirin, cemên me hatin qirêjkirin, qolanên me hatin qirêjkirin. Lê îro em dibêjin em ê bi gelê xwe ve, bi jinan ve, bi dayikan ve, bi ciwanan ve em ê dîsa bajarê xwe bikin bajarekî ekolojîk. Em ê xwezaya xwe xwedî derkevin, axa xwe, ava xwe, cemên xwe, behra xwe em ê xwedî derkevin. Ji ber wê kê jî me xebatên xwe da dest pê kirin, me got civakekî hestiyar û bajarekî paqij. Em bi vê şiyarê ve wê xebatên xwe bidin meşandin. Îro jî ev konsere bi çarçoveya wê plansaziyê de hat darxistin. Îro em bêjin hunermendên gelek girîn jî di navbera me de ne, stranên xwe ji boî bajarekî paqijtirîn û ji boî bajarekî ekolojîk wê bêjin. Suviyekî adarê gelê me serkeftineke dîrokî pêşê xist, 14 şaredarî jî dest kirin. Piştî hingî hûn dizanin teşebbüseke deste serkirina mazbatê pêşket vê derê jî dîsa gelê me yê vanê berxudaneke pîroz, xudan derketineke pîroz pêşê xist û serkeftineke dîrokî dest kir. Elbet her serkeftineke dîrokî berpirsyariyeke dîrokî jî pêştexîtin. Gelê me ya xwe kir, ya ji deste hate kir. İnşallah em jî em ê layıqê gelê xwe ji bo gelê xwe şev roj xebat bikin û bajarên xwe rakin serpêyan. Em spasî dikin ji bo wê keda we. Me pêvajiyek nû da dest pê kirin hûn dizanin hevseroka me jî got civakeke hestiyar û bajareke paqij nabera heftiyeke gelek bername me pêşê xistin em hem nava bajer tavên xwe û tevayê xezayê xwe xudan derdikevin. Îro jî em kêleka nêrxê xwe ya herî mezin behra vanê ne. Em dizanin ku nêrxê me xezaya me bû me pir girîng e. Em ê çan heya îroke gelê vanê serbilindî serfirazî nêrxê xwe partiya xwe xudan derket em bawarin aynî vê hişmendiyê em dê bajarê xwe jî behra xwe ya vanê jî aviyên xwe yên dîrokî jî aviyên xwe yên çandê jî em ê hestiyareke mezin xudan bi derkevin û bajarê xwe jî her dereke hiç berê pehtir paqij bikin xudan bi derkevin. Piştî hilbijartinê me gelek caran hez dikir ku em hosa bên bahev vek konsertan em şahiyekê pêk bînin rastî em ketin kêmaniyê kêmasî em ji bo vê kêmasiyê jî gelê xwe lê bi rexwe dixwazin lêbelê îro pê we konserê hosan festîvalên hosan em dê zimanê xwe çanda xwe xudan bi derkevin. Bajarê me her tim parastina pir çandî kiriye, pir zimanî kiriye, pir nasnameyê kiriye. Em jî gorek vê fikriyata xwe em dê xebatên xwe yên şaredariyê jî pêş bêxin. Em dê înşallah her dereke jî layıqê gelê xwe xizmet bikin.
خوشی من یه حمیم و حانه کیف و کیف خوشی نمیسمان الفلك قلم ستسكر نمیسمان الفلك قلم ستسكر جلال الفلك شورم بدرز دسكر صاحبی سپاس اون همی سر چاوارا کن باجار وانه باجار کی پیروزه گولا وانه گولک پیروزه چای باوانه چای پیروزه ام زیده جوی باجاری حز کن اشن خم